Beriya 17 salî. Ez zarok bûm, mala me li Girkê Xelo bû. Hicrika feqiha berê feqihê mizgeftê hebû. Feqihê mala hebûn li hin gunda, ne li hemî gunda. Wêca xaniyê bavê me û hicrika feqiha sikakek di nav me re diçû. Pêşiya me wêca malayê gund dihat ku mala Mihemedê Yasîn bû. Beramberî mala wî jî mizgeft bû. Mizgeft vekirî bû, dîwarê ji di re xava hemû vekirî bû. Feqiha tê de dixwend di hicirkê de. Feqih ji sibê heta êvarê deftera wa destê wa de bû û diçûn û dihatin di hewşa mizgeftê de. Zan çi dixwendin? Rêzimana zimanê erebî ji ber dikirin. Qewaid û serfa zimanê erebî yanî çend salê ku dixwendin divî bû tişta di nav qewaida zimanê kurdî de heye hemû ji ber erebî de hemû ji ber bikin û wêca bi sala bi sala ew tişt dixwendin heta ku dibûne feqe paşê dibûne mala û bi vî rengî bû. Yani ez dibêjim hemî zimanê li dinyayê hene dema mirov çêbûye û coğrafya her miletekî li gora zimanê wa sînor daye. Miletê Kurd di Kurdistanê de dijiyan kîjan sînor hat sînorê wa li gel cîrana ew miletê Kurd yê ku bi yek zimanî dixwendin. Zimanê me jî weke yê hemî dinyayê rêziman heye, destûr hene. Rast e me li medarisa li xwendegeha nexwendiya em ê zimanê kurmanciya jorîn. Yanî ew ferzend ji me re nehatiye û welatê me azad nebûye li her çar parça hene li di parça soranî û kurmancî heye û di parçê dî bakur û rojava kurmanciya jorîn bi tenê ye. Û ew ferzend ji me re nehatiye ku em di zimanê xwe di xwendegeha de bixwînin û di zanîngeha de bixwînin, rêzimana xwe bi rastî em bizanin. Belê, belê kes tune bû ser jî bisekine bi rastî gogê rêzimanekî wilo dirust gog em karibin li ser bisekinin belkî li Kurdistana Iraqê bêhtir derfet li we heye û azad in bêhtir bi ziman bi soranî bijî lê derfeta we heye ku rêziman bistînin. Lê êma wek te got dibistanê me tune û belkî korsin biçûk vedibûn û hebûn jî hebûn kesin rêziman datanî lê ew guhdana tu bêje wilo pir belkî bi rêziman nebûye. Zanê ê ku pêşî berî her kesî dest bi rêzimana Kurdî kiriye Celadet e. Celadet Bedirxan bi rastî gelekî xwe westandiye û rêzimana me ji me re serast daniye. Yanî dema ku Celadet dest bi rêzimana Kurdî kiriye, wê serdemê miletê me hê zimanekî paqij hebû. Hîn zimanê wî ê pêşî mabû. Zimanê me tevlî ti mileta, zimanê ti mileta nebûbû. Eva ha jî çi manê? Ji ber ku tim miletê me bazdayî bû li nav serê çiyayê xwe bi hev re dima. Gelek kuştar çêbûne, gelek yanî dema Osmaniya de û di dema Mistefa Kemal de gundek didana hevdû hemû dikuştin. Wêca miletê me heta jê dihat li nav çiyayê xwe dima, baz dida, ji ber kuştinê baz dida. Wêca têkilî bi miletê dî re nedikir, zimanê wan paqij ma. Celadet jî hat, Celadet bi xwe mirovekî li. Li Stenbolê mezin bûbû. Zarokiya xwe li Stenbolê hemû bi sere biriye lê li nefiyê bûn. Ji Kurdistanê biribûn Stenbolê danîbûn mala Bedirxan Beg û lê dîsa mala xwe de bi Kurdî diştexilîn. Mîrê Bota bûn, Mîrê Bota bûn. Ew guhdana wa bi netewa wa hebû, bi welatê wa hebû, bi zimanê wa hebû. Wêje Celadet dema mezin bû, Celadet hinekî li Ewropa jî û hinekî jî gelek jiyana xwe di Sûriya biriya. Yanî li Şamê derbas kiriya. Celadet diçû nav gundê Bakurê Kurdistanê ji devê xelkê rêzman digirt. Ne ji cem xwe nivîsandiya. Hemû tişt di meyza xelk çawa diaxivê û dest pê kir û rêzman li gor zanîna xwe û li gor ku gelek mifa wergirtibû ji Ewropiya, ji Frensiya, ji Almana ewî rêzmanek danî. Her çende keskî dî nebû bil ji wî pê ve. Yanî ew bû ê serekî rast e birayê wî Kamran jî xwe pê ve mijûl dikir lê ne weke Celadet. Wêca li vir ez dibêjim em Kurd gelek ji nivîskarên me bi erebî gelekî xurt in û dinivîsin bi erebî zimanekî paqij û belkî ji yê hin nivîskarê ereba xweştir weke Selîm Berekat ji nivîskarê ereba bêhtir xweştir zimanê erebî dinivîsî. Lê zimanê me ku me li me dibistana nexwendiye û me li zanîngehan nexwendiye. Lê hin ji wan mirovên dilovanê zimanê Kurdî dest bi zimanê Kurdî kirin û nivîsîn. Piştî Celadet jî bi demekê ji nû dest pê kir di Rojava ze behsa Rojavayê Kurdistanê kir. Zimanê me ew dest pê kirin yanî nivîsîn. Hin ji va kesa bi rastî hene ku ji seh salî ve dinivîsin. Dema tu gotara wa dixwînî bi rastî gotareke paqij û xweş û yanî heta hin cara mero ti cêbûnê di navbera yekî ku ji Qamişlo bê binivîse û yekî li Efrînê ye dinivîsê mero dimîne gelekî nêzîkî hev. Zimanekî xweş. Lê mixabin tiştek dî heye. Yanî rêziman weke ku nivîskarê me zimanê erebî bi xurtî xwendiye û gotiye divê ez vî zimanî rast binivîsim. Gelekî xwe westandiye û bi sedak pirtûk xwendine di erebî de û guh daye ji ber ku rêzmana wa di hemû di pirtûkan de nivîsî bû mifacê wergirtiye. Yanî xwestiye wî zimanî bi rastî tê bikî. Lê mixabin ême bi rastî ez ê bêjim heta weke niha nivîskarekî ku ji sih salî ve nivîsandiye îro şaşiya. Ez niha behsa şaşiyê kesî nakim, ez ê li ser mijara me ya îro biaxivim. Mijara me ya îro ew jî beşekî biçûçik ji rêzmana zimanê me ye. Ev mijara ha sê paşgir in. Ez ê li ser sê paşgir e. Yanî ez dibêjim wa paşgir lê ew bi xwe navê wa heye û heta niha sê navê wa çêbûne. Yanî wekû zarave wekû mustelih. Celadet veqetandek nivîsandiye. Veqetandin yanî cidakirin. Ew nav, ew navê ku ev paşgir bûa ve dibê ji navên dî cida ye. Yanî paşgirek ketiye ser diguherê. Û zimanê me bi xwe jî zimanekî tewangbê tewang dêr e. Diçemê çemandin heye yanî mana weke xwe namînê peyv di nivîsandinê de di hevokê de weke xwe namînê. Wêca Celadet navê wê kiribû veqetandin. Yanî vetqetê ji navên dî. Camêrin jî hatin navekî dî lê kirin. Kirin zêder. Û niha wêca ji nû min bihîstiya Berzoyê birayê min jî got, got niha hinek ji nivîskara li Kurdistana Başûr serbar dinivîsin. Serbar beramberî erebî îdafê ye. Beramberî îdafa erebî ye serbar. Ji ber ku gotina serbar zimanê me de heye, ew barê piçûk e ku li ser barê ajal hatiye danîn, jê re gotine serbar. Wê serbar beramberî îdafa erebî ye. Lê tişta ez îro bêjim, ez ne li ser va her sê nava ku veqetandeke yan zêdere yan jî serbar e. Belê mamosta hêja ez dixwazim ez bêjim berî min derbasî mijara xwe bin ji mijara me a xeleka me din eke û ekî û ek belkî hîn li ser wê pirsin hebûn bavê Zozanê ji Merdaniyê. Niha niha bihêle. Ez bihêlim. Ez ê ser vê biaxivim îro. Em bihêlin belê bêjin. Wek li ser xeleka ku çûyî ez ê hinekî ferehî li ser biaxivim. Belê, wê ne pirsek şandiye û bê cawaziya navbera neke û meke de heye. Ew silav û rêza çîne. Belê, belê temaşevanên hêja em dixwazin em ji we re bêjin. Pirsên we hebin, em ê dawiya mijara mamosta me hêja nivîskara Kurd keça Kurd dema mijara wê bi dawî tê em li pirsa vedigerin. Em dixwazin hûn bi me re bînin ta dawî. Ji bo gem li pirsa tevî em vedigerin. Belê mamoste fermo. Erê yanî xeleka min a îro temamkirina ji xeleka ro berê. Ji xeleka berê. Belê. Yani xeleka berê jî min behsa va sê paşgira kiriye. Ek heye. Eke û ekî û ek. Eke heye û ekî heye. Belê. Ek ek diçê paşiya navekî. Ew nav Ji mê re jî çêdibe û ji nê re jî çêdibe. Em dibêjin hespek hat. Hespek hat. Ek bi navê hesp ve bû, bû hespek hat. Ango yek hesp. Mana yek hesp hat. Me ev û hesp nêre. Lê ti nêrîbûnê nadê xuyakirin. Em dibêjin hespek hat. Hespek hat. Paşê em dibêjin mehînek hat. Mehîn mê ye lê ti mêbûn li ser vî navî nayê xuyakirin. Mehînek hat. Gurek mir. Keçek hat. Yanî bi sada nav tu dikarê bêjê gulek çilmisî. Yanî gelek çi navê hene tu dikarê ek pê ve bikê çi mê bê çi nêr bê. Wextê nediyar be nediyar be mero karî pê vekê nediyar be mero karî pê vekê. Nediyar e. Saet xweş. Ne rûbirûyê belê nediyar e. Belê. Ne diyar e ew bi xwe jî di vê mijarê de navên nenaskirî, navên bênav yanî hîn nehatine naskirin. Xeleka borî di wek te got. Belê te got hespekî spî ew xuyanî tu di xuyanî dema te got. Bes hespek hat nexuyayî çi hesp hat. Nediyar e. Hespek hat nexuyaye. Heta nediyar e belê. Hespekî boz jî nexuyaye. Zanê çawa? Hespek hat lê ev hespiyê kê ye, rengê wî çi ye, çawa ye nexuyaye. Nexuyaye. Dema em dibêjin hespekî boz hat. Dîsa ne naskiriye. Lê em zanin tenê ku hespekî boz e. Ev bozbûna ha bireser e jê re. Bireser. Bireser yanî miqabilê mef'ûl bihi ya erebî ye. Bire ser yanî ew hevok hîn jî berdewamî heye. Yanî ez dikarim bêjim hespekî boz kete hewşê. Kurekî baş yanî eva henê çi dighênê ji me re? Ev nav bi sê texlîta tê. Ev nav bi sê texlîta tê. Ew bi xwe her hespekî boz em dibêjin ewlo li vir ew bozbûn rengdêr e bi kurdî navê wê yanî weke sîfa rengdêr e yan jî heval nav jê re dibêjin. Dema ku li pey vî navî, li paş vî navî rengdêrek hat em ê hingî bêjin hespekî boz yan jî kurekî xwendevan. Yanî tim divê em navekî sîfet bidine paş wê. Navekî rengdêr an jî weke dibêjin hevalnav. Ev yek e. Yanî em bêjin kurekî baş, kurekî xwendevan, hespekî kihêl, yanî tu çi bêjî guleka sor dema ku wica ev hesp ev î ji bo nêrbûnê ye û hem jî tewang e tê ditewênê nav. Yanî çi navê nêr bêxê li ser çi navê nêr hat û di pey wî de peyveke rengdêr hat, sîfe hat, divê tu bêjê hespekî beza, kurekî xwendevan, kurekî hêja, bavekî dilovan. Yanî divê ew peyva di şûn de hatiye ew bê, rengdêr bê. Ev yek e. A di dua eger navekî dî di pey wê wî navî re hat. Yanî weke çi? Weke konekî koçeran. Konekî koçeran yanî yek konê koçeran. Konekî koçeran li vir dîsa me î danî ber ekê konekî kon bû konek bû konekî. Konekî koçeran. Hespekî beza mehîneke kihêl ev mêne wê ca. Ya mê ekî nêr tê û eke mê tê. Eke mê tê. Wê ca ez bi rastî bêjim gelek ji nivîskarê me ve her sêya tevlî hev dikin. Tevlî hev dikin. Yanî nizanin kî cihê wê kîjan e. Ek bêhtirê wa ek ji bo hemûyê dideynin. Hespek hat yan hespekî boz, hespek boz dibêjin, keçek jê hatî dibêjin, kurek jîr dibêjin eva şaş e zimanê me de nabê bê gotin. Belê ana em dibêjin em em dibêjin konê konê mesela konê eza em dibêjin konê em nabêjin konekî ya koneke. Ne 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 eva ha tiştkî dî ye. Ev tişkî din. Ev pêv tune ye ekew ekî pêv tune ye. Nadi nê û mêr nade xuyanî. Ek Ev eka henê bêhtir bi ser navê yekjimar ve dibî. Tu dibêjî konek yanî yek kon. Dema tu bêjî konekî koçeran, konekî koçeran li vê dirê divê tu pêve bikî. Konekî î tu pêve bikî. Çênabê tu bikî konek, konek koçera çênabî. Lê Dema em dê konê, konê yanî konê koçera şaşî tê gotin. Eva ha wê ce na na. Konê koçera ne şaş e. Konê koçera eva ha wê ce bi rengekî dî ye. Kon yê kê ye yê koçera ye. Yanî. Arziyê koçeraya ew bûn. Li vê de ew ê êya tîpa hevbendî ye. Ew jî veqetandeke lê ew ê êya nêra û arzî didê yanî milkiyeta weke tu bêjê mala yan xaniyê Yusra. Ev tiştî diye. Lê ev ek û ekî û eka ev ha bi yekjimarê ve dibî. Geljimara wê jî dibêje min hespekî boz dît yan hespine hespin hatin hespin hatin hespine baza hatin ew in wêje bi gelejimêrê ve dibê lê ya ku bêhtir nivîskar şaş dinivîsin şaşbûn di nava her sêka de ye. Yanî tê negihiştine ku dema ez bêjim ez înha hin mînaka ji ew ê bînim. Ji ji cerîda me bînim. Cerîda bila pêşî em fêm bikin li ser ku sê haletê wê hene. Ev ek eke hespek hat, keçek hat, mehînek hat, nêr û mê weke xwe ye. Weke tu bêjê yek hesp hat, yek mehîn hat, yek keç hat. Piştî wê wexta ku sê haleta de. Yek jê dema ku li pişt wê rengdêr hat, yanî sife hat. Hingî a nêr dibe hespekî boz, dibe kurekî hêja, kurekî xwenda, bavekî dilovan. Ev sife hatiye pey wê re. Cara di duê navek û navek yanî navek li pey wî navî tê. Navek li pey wî navî. Weke me got konekî koçer e. Kon jî nav e û koçer jî nav e. Her du nav divê tu bêjê konekî koçer e. Ya sisiya cênav e. Ya sisiya cênav e. Dema ku tu bêjê hespekî min, kurekî min, pirtû ne ev nêrin zanî. Lê dema mê min got wê ca divê ez tiştê mê ew navê pêşî mê bê ez bêjim ya min. Yanî mala min, çîroka min, pirtûka min. Ew tîpa A pê ve dibê. Ew ê ca ne pirtûkeke min, pirtûkeke min, keçeke min, deftereke min, pênûseke min yanî ev ek bi bi cênavan re tê. Cênav weke min, weke te, bi hemû cênava re yanî xaniyekî te, xaniyekî te, pirtûkeke te, qelemeke te yanî di va her sê haleta de ek tê, di va her sê haleta de ek kî ek tê. Her sê halet haleta ku di pey re na rengdêr bê weke hespekî boz, keçeke xwendevan, guleke sor dema ku rengdêr e. A di duê dema nav bin. Navek li pey wî navî hat. Navek li pey wî navî hat ku em bêjin konekî koçer e. Konekî kon nav e û koçer jî nav e. Yan tu bêjê yanî sed tiştê wilo hene. Bi dû hev de tên. Tu bêjê pirtûkeke Emîn e. Qelemeke filan yanî bes nav bin. Nav di pey wî navî re nav bê tê dîsa e ji bo mê tê deynê û î ji bo nêr wê bê danî. Yanî kurekî min ev nêr e û ew î jî hem. Tewanga hem çemandine. Keçeke min li vir wêje etê etê keç ya min e keçeke min yanî yek keça min. Min du keç hene lê ez behsa keçeke xwe dikim. Keçeke min xwendevan e. Belkî ya dî ne xwendevan bê. Keçeke min xwendevan e. Kurekî min jîr e. Yanî bi vî rengî di va her sê haleta de divê em bizanin ku e û î dikeve pişt wî navî de. Bêguman ev bes ji bo nav e. Wexta navek di hevokê de hat yanî û ek pê ve bû wê ce ji bo nêr dibê eke ekî û ji bo mê dibê eke. Yanî eva henê mixabin. Yanî bi rastî min ji rojnama pênûsa nû derê xist. Yanî di rûpelekî de belkî deh cara wî mirovî şaş nivîsandiye. Zanî eke bêtirê wê ek daniye ma eno ne eka ji ber ku Ekî û eke divê li pey wî navî re bireserek hebê, divê berdewamiya cumlê hebê, hevokê hebê. Ne weke tu bêjê keçek. Keçek hat ne weke keçeke xwendevan. Yanî divê em ferqê bikin di nav va ewa de. Mamoste dema ez xwazim pêşî bêjim piçkî te xwe dûrî xistibaya hinkî şaşa xwe te hinkî dûrî xwe xistibaya ji bo piçikî ji bo wecê te gelekî dikeve rûyê te gelekî dikeve dê piçikî dûrî xwe eywa hewlo. Mamoste ana em dibêjin keçika min em nabên keçika min em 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 eka pê ve dikin eka jî çê nabe yanî. Erê keçikê min ew bi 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 kom tê bes keçika min bi tenê tê lê em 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 dê keçika min û lawkê min em vir em em dibêjin ji nêr dibê lawkê û ji Keçik keçik bêhtir li vir piçûkkirine û hin cara nazikbûne delalî ye. Lê nav bi xwe keç e ne keçik e. Yanî nav keç e zanî û kur jî kur e ne ne kurkê min kurkê min wexta te got piçûk dike wî yanî hem de la nazikbûnê hin cara tê gotin û lê bêtirê wê piçûkkirin e yanî tu bêje kurkê min tu ji kurê mezin re nabêje kurkê min çê nabe tu bêjî kurê min tê bêjî. Keç jî keça min. Ew a mê ye û ê nêr e. Yusra, divê yeke weke te gelekî bixwînî. Divê em bixwînin. Bê xwendin em naelimin ti zimana. Yani divê em gelekî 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 bixwînin di zimanê xwe yê Kurdî de û em nûka bibin nivîskar. Yanî bê xwendin tu zanê min di medresê de nexwendiya û min zanîngehê jî nexwendiye Kurdî. Kurdiya xwe min nexwendiya. Min sê sala li Silêmanî xwend, Soranî dixwend. Soranî û Kurdî ne wek hev e. Lê ez neh deh salî bûm û kitêbê Cegerxwîn ketin nav destê min de û camêrna ez ez hînî elîbayê kirim. Yanî 15 sala jî min xwend hê me hê nedihat bîra min jî ji xwe zê bibim nivîskar. Belê mamoste belê me ji notî di belkî tîpê kurdî em fêr bûn û em ji notî di jî em dixwînin û em dixwazin xwe fêr bikin lê ji me gelek divê ji ber ew guhdana dibistana dema ku em diçûn li erebî me dixwend guhdanekî zêde ji bo ku em bi ser kevin di Di rêzê xwe de me bêhtir guh didan di erbî lê zimanê xwe jî em dixwînin û em dixwazin ku guhdana zimanê me hebe. Tişkî gelekî xweş e di riya kesên wek we re jî em fêrî zimanê xwe bibin. Ne ne em dixwazin di riya kesên wek we re jî bêhtir em fêrî ziman bibin. Belê. Yanî ez behsa her kesê ku xwe berê xwe bide zimanê kurdî divê gelekî bixwînê, divê gelek pirtûka bixwînê. Divê wa pirtûkê ku behsa ziman dikin divê bixwînê, bibînê bêjin ka vê vî mirovî çi nivîsandiye di vê pirtûka ziman de. Yanî divê û hawar, hawara Celadet bi rastî derûrî ye li mala her kesî hebe û her kes wê bixwînê. Zanî. Belê, ta wek tu dibêji ta roja îro ew pirtûkên Celadet Bedirxan negihane destê me. Ta roja îro me nexwendine, me nedîtine. Ji ber ew nivîsgeha me yî Kurdî tune bû. Bi dizî bûn, belê. Me nebû lê niha li Ewropa yanî hûn karin her kes dikare bigere û pirtûka Celadet peyda ke, Hawarê peyda ke. Ez hatime vir min li vir kirî. Hawar. Tu zû li vir tu zû dihatî vir, tu zû digiyayî vir, te nas kiriye. Tu berê guhdana te jî bi ziman hebû û tu ser xwe xebitî, gelekî te ser xwe kar kirî, tu xebitî û Erê divê tu westiyayî di derbarê ziman de. Yanî çênabe em van şaşiyan bikin, çênabe em van şaşiyê ji ber ku rêzimana me wilo ye. Yanî weka tu xaniyekî avakirî tu her car blokekî jê derxî. Gava te blok jê derxistin ew dîwar hin û hin wê ce dikevê. Yanî zimanê me divê bi rêzimana xwe ve bimînê. Divê rêzimana me ji ber ku çavlêkirina dema yek nivîsîna min bixwênê çi xeletiye tê de hebin jî wê wa xeletiya jî ji ber bikî. Yanî divê em zimanekî rast binivîsin da nifşê ji me biçûktir jî haş xwe hebin, jê hîn bin. Divê em pêşî em pêşî zimanê xwe em em rast bikin ji gotinên beyanî û em bikin taybet bi zimanê xwe yî kurdî bi taybetmendiya xwe em biaxivin. Ev êm ez dibêjim belkî ev bengeha pêşî ku em karibin em zimanê xwe bi kar bînin. Ji ber ev ziman em pê bi zarokê xwe diştexilin. Zarokê me ser vî zimanê mezin dibin rast nexwendine, rast dibistanê me tune bûn bes em bi vî zimanî bi war diaxivin, dan û standinê em tundurû dikin. Divê pêşiya di nerîna min de divê em zimanê xwe em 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 rast bikin ji bi gotinên beyanî tê de. Rast. Gotina te rast e. Gerek wilo bî. Gerek em wilo bikin. Belê. Ew pirs kî bû te gotiye pêşîn pirsek bû. Belê pirs silav hatine û me got temaşevanan pirsin we hebin em dixwazin we ji me re bişînin. Em ê vegerin bavê Zozanê bû ez bêjim destpêkê mamoste Xurşîd bavê Zozanê bû pirs kir dibêje bijî her bijî her hûn hebin silav û rêz çi cawazî çi cawazî navbera neke û meke de heye. Neke û meke Zanê her du jî rast in. Her du jî rast in. Di hin lehca de mîmê têxine pêşiyê de. Û li hin tişt zarava jî ne. Lê bi rastî a herî baş ku em ne bikar bînin. Ne ji bo neyînê bêhtir cihê xwe girtiye û bêhtir wateya wê rast e. Yani neke vê tiştê neke, vî karî neke. Gelek silav hene, gelek silav ji te re hene. Belê em jî kêfxweş in bi temaşevana re ku îro bi me re berdewam in. Belê bi rastî tiştekî wilo nerîna me ji te balkêş bibe mamoste Ebdil Letîf. Ebdilletîf Ebdullah Ez bêjim mamoste Ebdilletîf lugewîye kurdîye kebîre muqtedere fe'len şukren lekî belê mamoste Ebdilletîf mamosteyê zimanê erebî bû. Gelekî xweş e ku îro ew jî guhdana me bi zimanê kurdî jî dike silav û rêzên me jê re hene. Belê mamoste Mihemed Şerîf dibêje bibûrin li min xwişka delal li gel li gel peyker ne baştir e ji ji dêla Serber yan mef'ûl bihî belkî hinkî gotin biçûk in. Ez dixwazim ez ji vir ez bixwînim. Çilo çilo. Belê pirsa wî ew bû. Dikarike mamoste Xurşîd dika pirsên me ji me re vegerîn ser belê dibêje bibûre li min xwişka delal lê li gel lê gelo lê gelo peyker ne baştir e ji dêla serber. Peyker ne dibê Ne serber e zanê ne serber e Ew wî danî serbar. serber. Ser bar e. Zimanê me de di zimanê me de di nav civaka miletê me de dema ku cotkar bû, gundî bû, dema ku zad li bênderê bû. Zadê xwe li bênderê paqij dikirin û ji sap bixe, ji piştî cercere dikirin û di dêran. Zadê wa li bêndera bû, vederî gund bû. Zadê xwe dikişandine malê, dewarê danîne malê. Wê ca meselen yek barek maye li bênderê, hespa xwe dibê û têra xwe tişe dikê, lê dîsa têra wî tişe dibê jî lê hinek dimênê li erdê. Çi dikê? Tûrek yan çeltekî berê tûr hebûn yê ji rîş çêkiribûn. Da ew mayî hemû têxiste wir de û didanî ser barê hespê. Yanî weke ereb dibêjin îdafe li ser têrê kiriya. Bi kurdî gotine ser bar, barekî ser bara, barekî ser bara. Yanî barekî biçûk li ser barê esasî ye. Wê ca hineka berzo jî got ez carna wê ca wê bi kar tînim. Û li Kurdistana Başûr jî dest pê kiriye hinek nivîskar serbar dinivîsin. Û Celadet veqetandek gotiye û hinka jî gotiye zê ev musteleh e, ev zarave ye. Lê mexseda min li vê xelekê ne ez navê va tişta ji ber bikim. Mexseda min bêhtir bikaranîna ek, eke û ekî ye. Yanî cihê wat ku de ye. Divê nivîskar cihê ek nas bike û cihê ekî û eke nas bike. Yanî eke û ekî dema ku bireser heye, bireser yanî berdewamî jê re heye. Ew mef'ûl bihî û tiştnê dî gava bi hevokê de heye. Li vir divê anê ekî bê nivîsandin, navekî, kurekî, yanî î bê zêde bibê li ser û ji bo anê jî nê mê jî keçeke min, keçeke Ehmed, keçeke filan yanî dema navek li pey wê bê, dema navek li pey wê bê her du navin keçeke yan dareke, dareke şîn li vê dê ev şînbûn ew e heval hevalnav e yan jî rengdêr e, sîfa ye. Yanî di va her sê haleta de eke û ekî tê nivîsandin. Lê ew nivîskarê ku dibêjê tirimbêlek boz, tirimbêlek spî şaş e. Dema dibêjê keçek xwendevan şaş e. Divê bêje keçeke xwendevan. Dema dibêjê kurekî, kurek Hesen yan kurek min dîsa nabê. Divê bêje kurekî min, kurekî Hesen, kurekî jêhatî. Yanî bêhtirê nivîskara eger hûn bixwînin di ewê de, di vê rojnama pênûsê de hûn ê bibînin nivîskara gelek hene ku tê de bi rastî şaş dinivîsin. Yanî şaş dinivîsin. Guhê xwe nedane. Ne pênûsa nû tenê di nivîskar ne pênûsa nû tenê dewlet nivîsînê di gelek pênûsa de. Yanî mesela. Belê, belê, ev wek nemûne te dibêj. Wek nemûne te dibêj. Belê. Belê. Yanî di kitêb, di pirtûkên xwe de jî, yanî di pirtûkên xwe de jî gelek hene, yanî gotineke xwe jî dinivîsin. Bes yanî behaneyek heye, hicetek heye, dibê ne wek hevî di zimanê me de ye û ne ne wek hevî di rêziman de nîne. Di fikir de heye, di tu werê li ser fikrekî biaxivî, tu li ser wek azadiya jinê biaxivî, di insan wê di mirov wê ne weke hev biaxivin. Yanî ne wek hevî di vê de ye, di fikir de ye. Rêzman çê nabe newekhevî hebe. Rêzman divê hemû weke hev bê. Weke rêzmana hemû kesî. Qewaida erebî qey ne wilo ya. Qewaida erebî ne nivîskarekî ereb tiştî dibêje û yekî dî tiştî çê nabê. Newekhevî di fikir de heye. Newekhevî hin cara di peyva de hinek vê peyvê bi kar tên hinek peyva dî bi kar tên lê rêzman rêzman divê weke hev bê û divê em guh bidin vê mijarê. Bi rastî min dixwest ku hin ji nivîskarên baş yê ku seh 40 salî ve dinivîsin em bi hev re li ser va mijara biaxivin. Em rastiyê bidin xuyakirin ne ez tenê. Kesnî dî jî bi min re hebin û reya xwe bidin, dîtina xwe bidin. Yanî em yanî Celadet bila serçaviyek bê ji me re. Celadet belkî di mustelahat nade wê wextê rebeno kesek pêşiya wî tişt nenivîsandine ne rêzman hebû ne veqetandek hebû ne tiştek nebûn yanî hin mustelahat hinek zaravat ew wî nivîsandina lê wekî dî zimanekî rast nivîsand. Gotiye jî ev tişt divê wilo bê ev tişt divê wilo bê yani bila em jê feyde bikin tişta ku mesela tiştin weke o ko Celadet ko gotiye niha nivîskarê me bar bike kesî ji kesî re negotiye bes wilo hat ku a sivik nivîsandin ku ez hatim ku a sivik ya dev vekirî em dinivîsin. Yani li vê dirê koya bi rastî jî ko goya em tim di gotina xwe de peyvên xwe de em dibêjin go. Celadet jî ew ko beramberî go daniye zanî û di hin lehca de ko gotine û sora ke dibêjin yanî dîsa ke dibêjin ke dewlo çêbû. Yani ev xilafatê ev ne newekhevî ne gelekî giring e ev. Giring ew e ku rêzmanê me rast. Yani besta min li vê ye. Mixabin yani nivîskar nayên pirsa nakin. Gerek e ew xwe jî bên hevpişkî bikin. Belê, gerek ew jî bi me re bin û pirsa deynin ku û danûstandin nav me wa dihebe. Em bi hêvî ne ku gerek ana hûn kesin ku rêziman nivîsandine û danûstandin çêbibaya ser rêzimanên Kurdî ku bihatana sekinandin wê temaşevana jî ji xwe re sûden baş jê kiribana. Belê bavê Zozanê li vir dibêje. Kengî tîp bi tenê kengî tîp bi tena xwe tê û kengî bi gotinê ve tê dibe wek mala min ya mala min dibê dema ku mero ji hev cuda dike ez dibêjim ew wextê demîr tê mero jê cuda dike wek bê mala min ya mala min ew tîpa a jê cuda dike li vê derkê cuda nabe bi hev ve ye. Ev tenê Reşîdê Kurd eva ha kiriye. Ti kesî nekiriye. Reşîdê Kurd evaha kiriye û hineka jî weke wî kir. Bes eger em bêne rastiyê em nabêjin keça û em bisekinin em bêjin a min. Na em yekser dibêjin keça min. Yani ew a bi keç ve ye. Kurê min. Kur ê ev êya nêr bi kur ve tê nivîsandin. Kurê min, keça min, xaniyê min, mala min yanî bi peyva pêşî ve têne nivîsandin. Dema tu bêjê keç û paşê tu bêjê a û min ji hev cuda dibin. Ev aha ne rast e. Zimanê me de wilo çê nebûye. Kesek nesekiniye dema dibêjê keç û nûka bêhna xwe vekê bêjê a û min. Çê nabe. Hevokeke, hevokeke mala min, hevokeke mala min e, li min vedigerim. Hevokeke bi hev tê girêdan. Ne weke an tu bê keçika min, keç. Mala, mala min jî ew a bi malê ve ye. Pê ve ye, hevokeke. Û min baş qe ye, yanî. Cênav hemû başqe têne nivîsandin. Cênav na çênabê meriv peyvê ve binivîsê. Belê silav û rêzê me ji temaşevana teva re hin tev silava dişînin. Em kêfxweş in ku îro bi me re ne. Li vir mamoste Orkêş du car datîne. Orkêş Mozan me got em ê vegerin li wa. Silav û rêzê me ji teva re hene. Hesenen ezîzetî es-sîfe qîle fîha salixdan we entî teqûlîn reng rengbir Elê rengbir nizane rengêr danî belkî tîp ji cem ne gelekî xuyanî. Elê se heza ixtîlaf beynî ki û merhum çî kurd. Rengber Celadet rengdêr gotiye. Celadet rengê rengdêr gotiye. Sora heval nav dibêjin. Zanî. Wê ca hinek ji behdîna behdînên me jî salix dibêjin. Ê nizan salix wilo ez nabînim dibe ku ne peyveke Kurdî jî bê. Yani bi rastî ez pey vê peyvê neketime divê mero peyvê bizanê bi rastî Kurdî bê nûkanê mero. Ew Reşîd Kurd wilo gotî belkî belê bes Celadet Bedirxan ne wilo gotî. Nayê bîra me wê gotî. Belê. Belê. Em vegerin li vir Pirg hebin mamoste Xurşîd pirsin hebin tu ji me re bîne ser ekranê. Dibêje konê bi Zozan Bedirxan silav û rêzên me ji wan malbata Bedirxan tevar hene. Dibêjin konê reş yan konê reş ew ji hev cuda yan veqetandî yan bi hev ve yê bibûre wek wê nivîsandiye. Dibê konê reş bi hev e ya yan konê reş. Ne bi hev e her yek navek e. Kon kon navek e. Kon navek e û reş navek e. Û reş ew reng dêre pê ve heval nave yan weke gotî salixdan e. Yanî kon tê nivîsandin û ê ê ya nêrbûnê ye kon nêr e di zimanê me de. Ew ê pê ve tê nivîsandin em dibêjin konê û reş cida em tê nivîsandin. Belê. Mamoste Kasî Yusuf dibêje. Kon weke kurê min. Belê. Weke kurê jêhatî, kurê xwendevan. Belê, Kasî Yûsif dibêje dema we xweş be, bê xwendin em fêrî ziman nabin, xwendina pirtûkan merceke sereke ye ji bo hebûna rêzimana xwe xelekek giring e. Gelekî bi xêr em jî kêfxweş in ku hûn bi me re ne. Belkî Belê mamoste Xurşîd sual axir ezzetî arahu muhimmen cidden وأنت وأنت تحدثتي عن المرحوم الكبير جلادت كمصدر لغوي معتمد ما رأيك بألف الباء التي اعتمدها الكاتب عرب شمو والفرق بينهما وبين الألف باء الحالية ولماذا؟ Ev pirsek ji mamoste Orkêş pirsekî din ji me dike. Sanê elîfba hemû elîfbayê ku çêbûna ez kêmayek heye di wa de. Yanî baweriya min de çend tîpê Kurdî hebûn û hê jî hene di zimanê me de heye lê nehatine nivîsandin. Wek em bêjin ker û ker. Heywanê ker, ajalê ker û mirovekî ku deng nabihîzî. Tîpê cêwî ji war tê gotin. Ev keya ha ev keya ha nehatiye nivîsandin. Yani zimanê me de nehatiye di elîfbaya de nehatiye nivîsandin. Yanî bi rastî dema ez bi mirovekî ker ez navê wî dibêjim yan dema ez dinivîsim divê ez wê nivîsandinê hemûyî bixwînim ka ez bizanim ev ji bo yekî ker dibêje yan ji bo kerekî dibêje. Yanî çend peyv wilo hene Meselan panîr yanî pê jî du pê hene. Kê du kê hene. Lê yek ji wan nehatiye nivîsandin elîbaya de. Wê ca niza ya erebê şemû min nedîtiye. Tîpên cêwî wek dibên ta û ta. Ana ta Kurdî em ji tar dibên ta. Na ev na Keska tayê di ta. Ketim tayê di ta. Ev ev ha ne weke ke ye, ne weke pe ye. Ke ji cê tîpê cêwî ke û ke ke ker û ker wek hev tê nivîsandin. Ta û ta ew jî tîpa ta jî ew jî dibê dibê ji war bên tîpê cêwî ev ena ji war dibêjin. Na na ji ke re belkî yanî ta ta jî nehatiye nivîsandin lê gelekî zimanê me de ev herfa wilo qebe dike. Yanî tê tê nivîsandin lê weke ker û ker yanî di tiştê ji hev cida ne. Yani di tiştê ji hev cida ne ku gerek hebana, gerek ev tîp hebana. Belê, belê. Mamoste Sadiq ji Şernexê jî nivîsandiye me ew jî bixwînin. Divê em cuda bikin ziman, lehce, diyalekt, diyalekt divê demeke mirov azad be, azad bê di lêvkirina hevokan de. Ev jî dibêje belê. Orkêş got, mamoste Orkêş tav û rêzê me ji we gişar hene. تقول ما تماشى دكن بلي دبي يقال هناك ستة حروف ناقصة من الألفباء الحالية. دبي شش تيب هنا كيم ج ألفباء مي آنو. Ev orkêş mozan dibêje tîpin hene. Yani kêm ne kêm ev elîfba ji me re tesbît bûne û bi sada kitêb bi hezara kitêb pirtûk derketine. Osman Sebrî hat tişin li wan zêde kir wekana tîpa ix di di serdanî kir ix. Pê re neçû ser. Herfa ih tîpa belê. Kesî ev bes nekirin nekirin lê di di zimanê me de tê gotin em tîpa em hê dilefizîn tîpa eh û tîpa ix jî em dibêjin. Belê xemgîn xemgîn em dê xemgîn ew xwe xemgîn ya rastî xemgîn e lê tîpa ix nehatî nivîsandin. Xemgîn jî dibêjin yanî li hin devera û nemaze koçer xe bikar tênin. Lê lê wê ca ne ya Osman Sabrî jî pêk nehat ma min çûn kesî neda pey. Kesî kar neanî. Kar neanî hin hin mir. Min çi bikim? Ew jî. Bes Osman Sabrî ya ya Sedîq Giovanê Xwedê li giyanê wî be. Bersiva Sedîq ya Sedîq pirsayî ji min re vegerîn. Ya Sedîq Şernexî. Silav û rêzê me ji mamoste Sedîq re dibê divê em cuda bikin ziman, lehce, diyalekt divê demek mirov azad be bi lêvkirina hevokan de. Ev nerîna xwe dibêje mamoste Sedîq. Ez be erê erê eva ha ne yanî ne pirsgirêk e. Gava her yek li gor lehca xwe ez dibînim berûva jî yanî dewlemendiye. Dewlemendiye kara gava her yek bi zaravê xwe binivîsê weke devera xwe binivîsê bes divê rêzman yek bê. Mebesta min tenê rêzman e. Yanî weke di va her sê paşgira de yanî ê ê xelkê Qamişloyê jî şaş dinivîsê û ê Efrînê jî wê şaş dinivîsê. Yanî ne xas taybet bi zaravekî ve ye. Yanî ew bi xwe her yek serbest e. Ê Efrînê belkî gelek peyvê wa hebin ez nizanibim. Lê gava binivîsê ez rêz bigirim li nivîsandina wî û wan hevokê ku li gor zimanê xwe binivîsê. Lê bi mercê ku qewaida wê rêzmana wê neşaş be. Ev ya giring e. Belê. Belê mamoste. Dema me qediya, dema me belkî sê deq mabin, em dixwazin gotina te yî dawî em guhdar bikin ji bo ku em kêfxweş bûn temaşevan bi me re bûn, bi me re berdewam bûn û em bi hêvî ne ku gi em me me û temaşevana tevan gi me sûdak ji vê xelekê girtibe. Bi rastî me sûdak jê girtî û tiştên gelekî giring in ku tên gotin ji ber guhdan bi zimanê me gelekî nayê kirin dema ku xelekin wilo hebin taybet derbarî ziman de cê kêfxweşiyê yê. Belê mamoste gotinek te hebe tu bêj fermo ji bo em karibin xeleka xwe bi dawî bikin. Di gotina min. Mihom saeta we xweş ku we ev programê henê sparte me ew ez karibim yanî hêvî dikim eger yê ku niha di vê saetê de jî guhdarî min nekin lê ev xelek derdikevin ser Facebookê de bêguman ê ku bixwaze mifa wergirê jî Dikarê carek û 10 car jî li guh bigirê li gotinê min. Gelo ez ê ku bibîne şaş e jî ez gelekî dilxweş im ku ji min re bikeve xeleka pey re pirsa bike bêje te ev got ne wilo ye, ev rast e, ev ne rast e. Yanî ez dixwazim dan û standin li ser rêzimana me çêbibe. Bi rastî de em jê mifa wergirin. Û ez hêvî dikim miletê me zimanê xwe bike, zimanê xwe bixwînê û zarokê xwe bixwînê. Niha jî bi rastî me pirtûkek çar çîrokê folklorî me kirine pirtûkekî de û min çap jî kirin pirtûk jî min suretê rengîn êxistine wêneyên rengîn me çêkiriye pirtûk gelekî xweşik e û ji zarokan re ku kêfa zarokê çîrokên ser gur û roviya û van tiştan e. Yanî ez hêvî dikim 40 milyon Kurd heye lê min 100 dane çêkirina. Ema bikeve 100 malî de.